Dayke kurbana bahçeme diyar bekledi sayrote yelemelemeyi. Kevneşopiya dengbêjî ji bo erdnîgariya Kurdistanê xwedî cihekî taybet e. Sedema vêya herî bingehîn jî ew e ku bi saya kevneşopiya dengbêjiyê dîroka Kurdan a ku desthilatdar dixwazin bi hewldanên qirêj berova jî bikin her tim rastiya xweparastî ye. Ji ber vê yekê jî ji bo gelê Kurd dengbêjî ji kevneşopiyeke devkî zêdetir wek çandeke bi nirx tê pêşwazî kirin. Her wiha ev kesayetên xwedî dengên nemir jî wek parêzvanên vê çandê dil û mêjiyên Kurdan de bûne xwedî cihekî zêrîn. Bi taybetî dengbêjên jin xwedî cihekî taybet in. Sedema vê jî ew e ku li erdnîgariyeke ku feraseta zilam serdest bû, jinên dengbêj bi wêrektiya xwe bûn afrînêrên çanda dengbêjiyê. Fatma İsa jî yek ji van navan bû ku bi nasnameya xwe ya jin bi dengê xwe yê delal bibû yek ji parêzvanên kevneşopiya devkî.
ماری من جخه زنده زرقتیانه ماری من جخه زنده زرقتیانه شبکه دبردا وز قسمته لگریانه لگهر را شارکتا دسالخا دسولخا جوا محمد مدا صالح دانه محايبي دنگا نمر فاطمه عیسی د سالا 1934 ده لگند ارز داغه یا ایریوانی جدایک دبه. پشتی کو یکینه سوویتی تک دچه به هزاران مالبات کرد نچار دمینن دکوین رین کوچبریه. مالبات فاطمه عیسی جی یک جوان مالباتان بو. مالبات جه هریما ایریوانی کوچ هریما باشوری روسیای باجار کراسنودارید که. کدی بر میره کاتی پندی کاتی کی میرا نت کشتی نت بردایا نت برداو زاروکتیا وی بدلی وی درباسته به. دخوازه بچه دبستان فیری زانستی ببلی او یک بیکنای. او ببختی ده تمنین وی اندن ده جبر دوام دکه. هین 14 سالی خدا به دار زوره وی دسویجینن. دوان سالان ده هیدی فرق دکه کو خودی دنگه کی دنگ بیجیه. لبلی جبر آستنگین مالبات او هفجیناوی نکار بکو تایباتی خواه دنگ بیجیه بدلی خواه بکار بینه. تنه د دیلانین گندان ده کلام دگوت او به وی که درفت دید کو دنگ خواه بده گهدار کرن. سریا باجر زی بله جانه بنیا باجر زی شیرو دینه هلا واندو شاد دلم دار زیب لجان شرطا بمار پیروزه ترکیزی ترمونه دوری مختوار دوری باب حق رقیزه که به تو حق منصف سر منصف سر من جماعت را نه تبقى نه تبقى نه بمار پیروزه شرطا بمار پیروزه سریا باجر گان ما لجانه بنیا باجر گان ما شیرو دینو لا واندو سیارا هما لجانه وان سیارا هما شیرو دینو لا واندو دردم کچکا حاکم لجانه دردم کچکا حاکم
Vekirina radyoya Êrîvanê ji bo gelek hunermendan bi xwe re derfetên mezin afirandibû. Duan salên ku radyoya Êrîvanê dest bi weşana xwe kir, bi dehan hunermend, dengbêj firsend dîtin ku dengê xwe bidin nasîn. Ji ber vê jî em dikarin bêjin ku radyoya Êrîvanê di muzîka Kurdî de bi xwe re serdemeke nû dabû destpêkirin. Ev derfetên ku radyoya Êrîvanê pêşkêşî hunermend û dengbêjan dikir, wê bandor li jiyana Fatma Îsa jî bikira. Piştî ku radyoya Êrîvanê tê vekirin, ji bo radyoyê li gund û bajaran lêgerîna hunermendên jin jî tê destpêkirin. Xebatkarên radyoyê yên ku tên gundê Fatma Îsayê piştî ku dengê wê guhdar dikin gelek kêfxweş dibin. Lewre rastî dengekî delal û xwezayî hatibûn. Wê di muzîka Kurdî de dengekî nû ya jina Kurd bihata bihîstin. Xebatkarên radyoya Êrîvanê ji bo dengê wê tomar bikin, ji Fatmayê dixwazin ku kulamekî bîne ziman. Fatma li ciyê xwe rûdinê, bêhna xwe vedide, çavên xwe vedigerîne kurahiyê û dest bi kulama lo miho dike. Kulama lomaho kilamekî evînî ye. Kulam çavkaniya xwe ji evîna keça mîrekî Kurdan têlî û lawekî xizan miho digire. Di kulamê de keçik hezkirina xwe ya ji bo miho tîne ziman. Lêbelê dema ev kulam ji devê Fatma Îsayê dihat ziman, mirov dizanibû ku ji evînekê zêdetir, gelek hestên kûr ji dilekî birîndar diherikîn ber bi zimanê dengekî nemir. Di derbarê wan rojan de Fatma Îsa di axaftineke xwe de van gotinan tîne ziman. Ew jinê ku wê demê di radyoya Êrîvanê de stran digotin mîna Sûsika Simo, Zadina Şekir û her wekî din Kurdên êzîdî bûn. Lê ji bo ku dengê jinê Kurdên Sunnî jî bênazkirin, lêkolînek pêkanîn. Ji ber vê yekê hatin gundê me jî. Wê demê temenê min jî pêşve çûbû. Birayê min ji xebatkarên radyoyê pêşniyar kiribûn bila min jî guhdar bikin. Wan qebûl kir û ez jî guhdar kirim. Wan ez guhdar kirim û pir kêfxweş bûn. Rojên paşî wan ez birim redaksiyona radyoyê.
جویکا سر خطان بندایا خطان ود بنداو اره صبر خزرام نزار زمانه دب خاندایا دب خانداو اره دینت جنا مره جویکا دی بر مره کاتی پندی کاتی کی مرا ند کشتی ند بردایا ند برداو Di sala 1972 de kulama Lomixo piştî ku dengê Fatma Îsa tê ziman, di wê demê de dibe kulama herî navdar a radyoya Êrîvanê. Bi dehan caran guhdarvan dixwazin ku ji dengê Fatmayê Lomixo guhdar bikin. Ev kulam ew qastê hezkirin dibe kulama vekirina radyoyê. Ev yek jî dihat wê wateyê ku Fatma Îsa xwedî dengekî çiqas delal û rengîn e. Li gel vê kulamê Fatma Îsa di radyoya Êrîvanê de deng dide çend kulamên wekî Dîna min, Şerê Beşer, Gedê Mirzo û Dewrêşê Evdê û di demekî kin de dibe xwedî nav û deng. Li belê astengiyên ku di her kêliyên jiyana wê de xwe didin der, duhan salan de car din derdikevin holê. Zextên feraseta serdest a zilam dibin sedem ku Fatma Îsa hunera xwe pêş nexe û dengbêjiya wê bi sînor bike. Tenê li dîlan û şînên derdor de kulaman dibêje. Li gel vê yekê jî di nav Kurdên Sovyetê de bi dil û can tê pêşwazî kirin. Kulamên ku Fatma Îsa danî ziman tenê bi mijarên evînî re ne bi sînor bûn. Ew evînên ku bi dengê wê de hat ziman wekî ku evîna mem û zînê di bingeha xwe de cih dida heqîqeta civakî. Li gel evînê awaza gelê ku ji xaka xwe hatibû dûrxistin jî dibûn mijara kulamên Fatmayê. Bi dengê wê delal, bi şêwaza wê ya dengbêjî dema kulam distirî, şadî û xemgînî, hesret û jana ku gelê Kurd jiya dibû hêsîr xwe dida der.
قرايا قدا ورا ربي سرك مكرمك بشا مقبولة أمحا وي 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 هي هركا هنا محاجة من نازك ونازبك ونازك قصدي لا دست محاجة من بيشمع محا وي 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 فاطمه عیسی لگل تەوی زەخت و زۆردەستیان bi nasnameya xwe ya jin wek dengbêjeke Kurd bi salan eşqa xwe ya kulemgotinê didomîne. Her çi qas rastî astengiyan bê jî di her firsendê de dengê xwe bikartîne û dibe zimanê hestên ku civak dijiya. Ev yek heya sala 2010 berdewam kir. 15 meha çileyê bû. Li bin berfê yên ku ji ezîmanan xwe davêtin hembêza erdê bi xwe re agahiyekî dilsoj jî anîbûn. Fatma İsa ji xaka dayîk û bavê xwe dûr li Krasnodara Sovyetê jiyana xwe ji dest dabû. Kî dizane belkî jî berfa wê zivistanê ji mirina wê re digiriya. کدی بر میره کاتی پندی کاتی کی میرا نت کشتی نت بردایا نت برداو belê temaşevanên dengên nemir. Fatma İsa bêyî perwerde bi awayeke xwezayî wek keseke ji me bi dengê xwe kedeke mezin da muzîka Kurdî. Kulamên ku ji wê man jî îro dema tên guhdarkirin, tevî hestên ku Fatma İsa bi xwe re jiyan kiribû bi me jî dide jiyan kirin. مقبولة أمحا وي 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 وي
الباب يا هركا ونم حاجة من نازك ونازبك ونازك قصتي لا دست حاجة من بيشفى محاوي زكاة بابني دلب سرقة هسني دق زكاة بابني هدا بني دستك دا ودستك شي بس باسبه محاجة فراجي هاجة دشني هارا قرايا قدا ورائي باز سادنا وانا مناتي بجني محاوي Dayki kurbana bahçemi Diyarbakır desayir oteye leme leme ليلة دمعت بحرتي دردي وفيني كادتين يا أخي واجي من وعد وماما من كيتي يا ما عطف الرئيس لا ينبي بكلام